Her li ser raporta Navenda Azadiyê ya Rojnamegeriyên Hadreya Skype ve Mamosta Omer Koçerî Neqîbê Sendîkaya Rojnamevanên Kurdistan Sûriye bi wekalet di rêya Skype ve li gel em ne. Mamosta Omer dembaş eger destpêkê de tu ji min re vê raportê binirxênê û nerîna we jê re çi ye? Belê spas kak Zinar dest xweş û silav ji bo te û ji bo temaşevanên Gelek spas mamosta. RK. Tê diyar e yanî warê rojnamegeriyê û rojnamevaniyê li hemî derê yanî ceng tê de çêdibin li paş dikeve yanî fe ev heft salê li şoreşa Sûrî dest pê kirî bi rastî rewşa rojnamegeriyê seranserî Sûrî gelkî lawaz bû gelkî nexweş bû yanî gelek rojnamevan hatine kuştin gelek jê hatine girtin û bi rastî niha ev yanî ev raporta niha we kerem kirî we xwendî yanî gelek hale hene heta niha nehatine rastkirin bi şêweyekî fermî heta em bikaribin em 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 hemî bêjin yanî îhsaî ne kamil e em dikarin îtîbar bikin Sûrî yanî welatekî herî herî zehmet e û û cihê reş e ji rewşa rojnamegerî re ji ber yanî çi rejêm be çi hemî Çekdarên çekdarên museleh yê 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 opozisyonê jî her kesekî biriya xwe texsîr nake dixwazê yanî rewşa rojnamegeriyê bitemrînê dixwazê yê rojnamevan bikujê yê sehafî têxe di hefsa de têxe di di zindana de ji ber ino hemî kes hemî di cengê wisa de her yanî her her kes dixwazê Yanî rewşa rojnamegeriyê li paş bêxê ji ber ino ew dixwe ew dizanê ino wî rojnamevan însanekî bî sîlah e, însanekî sîlahê wî qelema wî û mayka wî ye û megrîfona wî ye û kamera wî ye. Ji wê ji wê yekê nikarê nikarê şerekî bikê, nikarê berevaniya xwe bikê. Fe seydekî sivik e û rehet e ji kesê çekdar re ku yanî daîmen çekê daîmen pêşekê çekdaran li ser sîng çê ser sîngê kesê rojnamevan û tên kuştin û gelek cara teban. Mamosta Mamosta Emer te got hinek şaşîtî di raporta Navenda Azadiyên Rojnamegiriyê de hebûn û noka Sendîkaya Rojnamevanên Kurdistana Sûriyê ti amarên fermî li ber destê we hene? Lêkolîn wekirine li jimareya qurbaniyên rojnamegeriyê? Yanî bi rastî yanî kak Zinar niha li seranserî Sûrî yanî tu tu rêxistinên sivîl weke weke sendîkaya me yan weke biraderên me ya Yekîtiya Sehafîna wan yan ev rabita Îttihad Sehafîyên Sûrîyîn a yanî têkilî şoreşa Sûrî ev hemî jî em karin bêjin kes ji wan Nikarê fermî nikarê karê xwe bi fermî bike heta bikaribe va erqamê em dibêjin weke tesewira me de û gelek gelek haletên dî hene yanî binpêç in yanî hat yanî bêpêj in wek dibêjin yanî em nizanin niha weda rewşa wa çi ye yanî yanî madem tu nikarî kar bi şiklekî fermî bikî di welatê Sûrî de meselen 40 welatê Sûrî 40 Şamê bê 40 Helebê bê 40 Reqayê bê 40 Qamişlo bê tu nikarî fermî û serbestî tu kar bikî fe ji vî awayî Tu nikarî bi diqet tu îhsayekî bînê tu bê wela ev yanî ev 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 haletên yê întîhakatin ev qasan hatine kuştin ev qasan hatine girtin yanî hemî yanî her zehmetî hene derheqê vê meselehe de. Fe ji wê yekê em nikarin ji te re bêjim bes ez bêjim yanî wek em nîqabe Baş e baş e mamoste mamoste Emer mamoste Emer rewşa rojnamegeriyê û rojnamevanan li Rojavayê Kurdistanê bi çi rengî ye û ta çi radeyekê azad in di derbirîna rastiyê de? Bi Xwedê kak Zinar rewşekî herî lawaz e, rewşekî herî zehmet e. Îro çi rojnamevanên nêzîkî rêveberiya xweser yanî hebekî wez'ê we baş e. Ema yê ew dibînin dûrî wa, ew çi kesê ne nêzîkî xeta wa bê dibînin neyarê wan e. Wan têxin hefsê de, wan têxin zindana de, wa dine ber kuştinê. Îro yanî Yanî ew ew nexweşiyên niha PYD anî li serê miletê me gelek rojnamevanên yanî sereke û hêja û û akadîmî akadîmîzm yanî baz dan ji ji welêt niha yanî gelek muesesatên niha ewa çêkirine muesesatên wehmî ne em dikarin bêjin heta çi radeyî û gelek kes niha li wir kar dikin teban yanî kevne rojnamevan ew xwe îşê wa hala rojnamevanî tune fe ji wê yekê em dibînin û roj bi roj Karê rojnamegeriyê li Rojavayê Kurdistanê li paş e ji ber. PYD dibîne ew e heqîqeta mutleq li cem wê ye, çi kesî hevalê wê be, çi kesî nêzîkî xeta wê be, serbestî karê xwe dike. Ema ge yek bixwaze raportekî çêke dibe deh muwafiqa bîne. Îro ew Yekîtiya Azadî, Îtihad el-Îlam el-Hur ka çi dibêjine, yanî ew yanî ew tişta hevzor e li ser nexweşiyên tên derheqa rojnamevanan de. Îro sendîka me, hevalê me meselen nikarin bi çi awayî kar bikin di welêt de û tên qedexekirin. Û heta yanî heta niha hevalê me endamê endamê hey'a ya mezin a nîqaba me Ferhat Hemo karîbûn derxin sebqenên tebadul esra wa de dernexistin teban û ew berpirs bûn ber girtina wî de ji ber xwedî hatî girtin rêya wa hate girtin û mesela heta niha Alan Selîm Ehmed niha girtiye ev ev çar pênc meh e li ser salekî ser wextê wira çûye Dibêje çima tu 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 nabêjî qusera me efû bikin û tu tu îtizara xwe naxwazî tu çawa nakî tu em yanî yanî îro û cihê esefî ye kak Zinar em dibînin meselen yanî çi rewşenbîrên rewşenbîrên çi rojnamevanên û mirasilên îlamê Sûrî wextê tên Qamişlo û tên Hesekê û tên Dêrikê wa dera çiqasê qedr û qîmet û çiqasê asayîşê PYD himata wa dike û parastina wa dike, bil muqabil çi kesê rojnamevageriya kar dike hisê ke eno rihê wî ser ser milê wî ye û rê va diçe yanî yek yek sehafiyê Kurdistana Sûriyê de nikarî kar bike illa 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 bi kontrola wa be kontrola wa jî zor nexweş e û zor lawaz e yanî bi rastî. Baş e mamoste Emer dema ku rojnamevan Rastî astengî û gefxwarinê tê û dema ku tê girtin yan jî li ser astê navdewletî û navxweyî çi ji bo hatiye kirin? Çi rêkaran digirine ber? Bi xwedê niha meselan em weke yanî em weke yanî rêxistinekî sivîl mesela weke Sendîka Rojnamevanên Kurdistan Sûriya çi halek çêbe, çi hevalekî me, biraderekî me bê girtin, bê îsticwabkirin, têxin hefsna de Em wek raportekî çê dikin, em dihêldin meselen wan astên jor ê yanî Îtihad Sehfiyên li alemê meselen. Em karin yanî em karin vê bikin, em karin rû bidin, ronî bidin li ser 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 rewşan va rojnamevanan û hevalê me filan kes sala em wek raporta çê dikin no filan salê de heqas hate girtin, filan salê de heqas hatin îşkencekirin. Em dikarin va ew bikin yanî zêdetir vê em nikarin bikin yanî û teban gelek cara jî bi îdara zatî yanî Bersiva pirsên tên gotin ji qîbelê Îtihad Sehfî li alemî wa pirsê nade yanî ji ber ew dizanê eno zanê û teban yanî îro kaxeza kaxeza yanî rêveberiya xweser li ser mistewa ragihandina yanî navdewletî û va munezematên yê yanî parastina jiyana û ruhê sehefiya dikin û rojnamevana dikin yanî îro bi rastî pela wa pelekî her reş e yanî. Baş e mamoste Omer, çi bê kirin baş e da ku rêgiriyê li binpêkirinan li dijî rojnamevanan bigire? Çi bê kirin baş e? Ê bi Xwedê gelek yanî xal hene mirov kare ser biştexile bes yanî em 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 ne bawer in îno yanî meselen me em behsa me behsa yanî rêveberê xweser kir me behsiya teb'a rêveberê xweser Ew xalên ji erdê nêzîk, ew xalê ku ji cêbicêkirinê nêzîk çi ne? Yanî yanî heta çi mistewayî wê îdare zatî wê qebûl bike û yekî rojnamevan e di welêt de karê xwe bike û vê astengî jê re bê kirin. Yanî pêwîst e ê rojnamevan yanî bi azadî karê xwe bike. Ne yanî ne metirsî kar bike. Ne dirûriya ez rojnamevan bim ez qamiş de kar bikim yan nexwe ez ê li ser xeta PYD bim û ez ê pesnê wa bidim û ez zirtê wa bidim yan nexwe divê ez bêm girtin û divê raportê min Yanî bên qedexekirin û min têxin bicavkirin yanî. Gelek yanî madem madem îro yanî PYD xwe dibîne sulta hakim di welêt de ve bi rastî wê tiştekî nêkirin tu çi bêjî niha tu çi xala danî ino xala yekemîn ino destê xwe ji yanî destê xwe ji îşkenciya va rojnamevana berdin yanî ya xala yekemîn ino bihêlin karê xwe bikin ka yê bihêlî heta çi çi dimî karê bike heta çi radeyê bihêlî û karê xwe bike û ew dibînê ino ey rojnamevan Yanî li ser wê xetere weke debabekî ye. Mişkila ev e yanî tu nikarî teherûkê bikî, tu nikarî birsixî, tu nikarî bidê bisên, tu nikarî raportekî çêkî. Teherûka rojnamevanan îro rojavayê Kurdistanê de yanî herî herî zehmet e. Gelek spas ji bo mamoste Omer Koçerî Neqîbê Sendîkaya Rojnamevanên Kurdistana Sûriyê bi wekalet ku di rêya Skype ve li gela min bû. Gelek spas mamoste.